Sersala we teva pîroz dikin, Newroza we teva pîroz dikin. Em hemû hevala dawet dikin xulekek bêdeng li ser giyanê şehîdên azadiyê rawestin. 21 Adarê Cejna Newrozê em jî bi navê Meclisa Malbatê Şehîdan bo pîrozkirina vê cejnê rabûne em li wan pîroz û mbarê dikin û agirê Newrozê geş bike îro ro sekna me bersivek e. Gomet karîbû destkeftiyên wan şehîda, destkeftiyên wan qehremana biparêze.